Bi rêûresmeke leşkerî li gundê Êduqê li başûrê Kobanî, hêzên Odeya Operasyonên Volkana Firat daxuyaniyeke fermî da destpêka operasyonên xwe li dijî rêxistina DAIŞ'ê li gundewarên rojavayî herêma Til Ebyed ragihandin û sivîlên li wan gundan agehdar kirin ku wê di rojên pêş de li gundên wan operasyonên leşgerî li dijî rêxistina DAIŞ'ê dest pê bikin. Xurta Emeliyat Burkan El Furat roja ku hatiye avakirin heta îro şerê xwe berdewam e. Hemleyê me berdewam dikin. Ji bo ku em kanibin rê li pêşî lojîstîkên DAIŞ'ê bigirin. Ew hinek tiştê ku dixwazin di alî medeniya de bike, bangawaziya me ji bo medeniyan e. Ev medenî ku di alî xetê temasê de tedbîrê xwe bigirin. Mendîqeke şer e. Ev şera vê berdewam bike. Ji bo ku zirar nagihê wan û ji bo ku em kanibin wan biparêzin gerek ew tedbîrê xwe bigirin. Armanca hêzên Odeya Operasyonên Volkana Ferat ji ragihandina gundewarên rojavayê herêma Til Ebyed wekî herêmeke leşkerî ew e ku ew herêma Til Ebyed ji rêxistina DAIŞ'ê rizgar bikin û di pişt re jî rêveberiyekê ji hemî pêkhateyan ji herêma Til Ebyed re damezrînin. Belê, em ê kar bikin da ku em encûmeneke xwecihî ji xelkê parêzgehê û pêkhateyên navçeyê re çêbikin û encûmena xwecihî wê rêveberiya navçeya Til Ebyadê bike. Her wiha em kar dikin ku em odeya operasyonên Volkana Feratê berfireh bikin ta ku ew bigihê herêmên Dêra Zorê û Hesekê û Minbicê û peywendiyên me bi hemî birayên me re li wan navçeyan hene. Odeya operasyonên Volkana Ferat ji destpêka ragihandina xwe de dibêje ku ew ji bo parastina hemî pêkhateyên Kobanî û herêmên derdora wê ji rêxistina DAIŞ'ê hatiye damezrandin û ew netewe û xaknîgariyê li welatê Sûriyê ji xwe re nake sînor. Yanî em bibêjin gelê ku di vê mendîqeyê de jiyan dike, ev ya Ereb dibe, Kurd dibe, Siryan dibe, Aşûrî dibe, gelê ku li vir jiyan dike. Yanî îro biratiya gelan ji bo me tiştê herî girîng e. Ev ya ji bo me mentiqe ne girîng e. Yanî Reqa dibe, Hesikê dibe, nizam Kurd dibe. Vana ji bo me ne ew e. Yanî tiştê muhim em biratiya gelan li vir çêbikin. Hêzên Odeya Operasyonên Volkana Ferat ji hêzên YPK û YPJ, Suwar El Reqa û Ceyş El Suwar, Ketaib Şems El Şemal, Ketîba Zaza û Cundul Heremeyn pêk tên. Aşet Quwet Şeûb. Ev cara duyemîn e ku hêzên di Odeya Operasyonên Volkana Ferata bi merasîmên fermî operasyonên xwe li dijî rêxistina DAIŞ'ê re digihînin. Cara yekemîn di Êlûna sala borî de û pêş pênc rojan ji êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanî bû û vê carê jî piştî derbasbûna çar mehan di ser rizgarbûna bajarê Kobanî ji rêxistina DAIŞ'ê ye. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.